تماشاوانên hîja çarenivîsa peywendiyên Tirkiye li gel Yekîtiya Ewropa destê yekem de lê her wiha li gel Amerîka NATO peywendiyên derve jî em derbasî Diyarbekirê dibin. Dr. Cuma Çiçek, akademisyen û spor duwarî siyasî de ji Diyarbekirê li gel min e. Dem baş doktor. Dr. Cuma dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Tirkiye dibêje hin nexşeyan tînin pêşiya me. Erdoğan her vê mijarê tîne pêş dibêje hin nexşeyan tînine pêşiya me. Em dê van nexşeyan bidirînin, em ê parça parça bikin van nexşeyan. Gelo çi nexşen li gora behberiyatê ê gotîne pêşiya Tirkiye yan jî ev lîstikeke siyasî ku Erdoğan tîne ziman ku nexşeyan tînine pêşiya wan nirxandina te bikirim doktor. Berê tiştî êvar baş were û gelek spas bo ku em kirin mêvan. Arast ev Tirkiye çend salên dawî dixwaze li herêma xwe piçekî tesîra xwe belav bike. Yani li derê Tirkiye dibêjim li roşata navîn li Derya Spî dixwaze di van herêman da hêza xwe ya hem siyasî û hem jî aboriyê xurt bike û belav bike û sînorên ku heta îro hatine danîn piçek wana derbas bike. Yani Erdoğan di hewldaneke bi vî rengî daye û birasî ew hewldan êdî navê giştiya sînora Yekîtiya Ewropayê û Yekîtiya Ewropayê jî piçek ev sînorên dîrokî yani sînorên hukukî tîne bîra Tirkiyeyê ku derbas neke. Erdoğan yani gelo nizane ku ev hewldan wê bi sînor be yani hêzên wekî Yekîtiya Ewropayê wê destûr nede biyanî zane lê mirov dikene vê rengî vê tiştê bêje. Ev çar-pênc salên dawî ne êdî siyaseta derveyî ya Tirkiyeyê bûye amûreke esasî ji bo jinû ve saskirina siyaseta hundirîn. Li gor dîtina min yani yek hewldanek heye birastî Tirkiye dixwaze biçek yani tesîra xwe berfireh bike li herêmê rok gerek teng bûye. Lê duyemîn vê yekê jî piçek li hundirê Tirkiyeyê ji bo ku siyasetê qeda siyasetê jinû ve saz bike, siyasetê birêve bibe wek amûrek wek enstrûmanek bikar tîne. Doktor niha mijarekî giring ya gotanî ziman niha ku ev ekspansyon ya Tirkiye got dixwaze li der dora xwe pêk bîne. Wekî qumarekî jî ji alî Yekîtiya Ewropa ve ji alî pisporan ve tê nirxandin tê gotin ku Tirkiye di vê qumarê de dê winda bike. Lê mijarekî sereke gote anî ziman ku rewşa navxweyî. Niha li Tirkiye 3 milyon Kurd, doza Kurd, 100 sal ku di nav Tirkiye'de hatiye di qotiyekê de hatiye girtin, hatiye perçikandin, hemî mav hatine bin pêkirin. Bandora vê yekê jî di siyaseta derve ya Tirkiye'de heye Dr. Cuma? Ya mirov dikene bêjê ku piştî 15 tîrmehê ku ez bêjim hewldaneke ji bo darbeyê çêbû yani Tirkiye berê xwe daye ez bêjim ber bi otoriterîzmê. Yani hûn jî zanin gelek endeks hene lê di sala dawî de du endeks hat eşkere kirin. Yek dibêje êdî Tirkiye ne demokrasî ye lê rejîmeke hîbrît e ku di nav otoriterîzm û di nav kêm demokrasiyê de dimîne. A duyemî jî dibêje êdî Tirkiye wek otokrasiyeke nerm e. Yani diyare ku Tirkiye 4-5 sale demokrasiya xwe wenda dike û ber bi ez bêjim otoriterîzmê ve diçe. Birastî hem siyaseta derveyî hem jî mesela Kurd ew ku ez dibînim du amûrên esasî ne ku Tirkiye di nav xwe de ev 4-5 sale dewletê jinû ve saz dike. Mixabin mesela Kurd jî yani li gel ku Kurd herî kêm 20-25 milyonin parçayeke mezine ji aliyê coğrafîk ve qenebe sedî 20 Tirkiye ava dike. Lê mesela Kurd jî bûye enstrûmanek, bûye amûrek. Yani hem yani aliyê jeopolitika meselaya Kurd yani qesta min Kurdistana Iraqî Rojava ye û hem jî li hundir ez bêjim ev meseleya qeyyûman û girtin ez bêjim şaredar û ez bêjim vekîlan di dawiyê da mesela Kurd jî bûye amûrek ji bo Tirkiyeyê ku di nav xwe de vê otoriterîzmê ava bike. Ji xwe ez bêjim mafê Kurdan bi giranî hatiye bin pêkirin îro yani demen dibêjin demokrasî mafê esasî a herî bingehîn mafê hilbijartin û bin hilbijartinê ye. Lê mixabin li herêmê ev 4 sale rejîma qeyyûmê heye. Êdî ez bêjim mafê Kurdanê hilbijartin ji nemaye. Mirov dikene niha Dr. Cuma di asta nav netewî de jî li ser vê yekê tê rawestandin ku mekanîzmaya sîstema navdewletiya cîhanî pirsa Kurd pişt guh xwest. Heta xwest ku pirsa Kurd di nav sînorên ve her çand dewletan de bê winda kirin. Lê piştî ku 100 sal derbas bûn, piştî ku 100 sal derbas bûn, niha di herêmê de jî diyara got Kurd
بنمایەکی ئەساسی بینگەهین ئا دەمۆکراسی دینامیزمێکی دەمۆکراسی لە ڕۆژ لە ئەتا ناوەڕاستن هەرێما کوردستانی مۆدێلێکی ji بۆ وەیەکەیە نها ترکیە پشتی 100 ساڵە گۆ نەکاریە پرسا کورد چارەسەر بکات گەلو ڕاستی پرسگرێکی ئاستا ناونەتەوەیی دەژی تێک و دمەسەلا کوردە بە ئاوایکی دەمۆکراتیک تەف بگەرێت چاوا دەبینە دکتۆر Ya birası kapasite hükümette hiç gerek kemeci bu veyki yani birası gerek insan da ve meselede biçek reşbine yani hükümette heyi gerek zahmet öketbirin ve meseleyi çareser veke u rupereke nuveke de ve meselede duhazım alava bir şilser veyki yani rasta Kürt hem jali kapasite ve kapasite nüfusi yani demografik, coğrafik, siyasi birası jede kemezene kudikare roşatan avin de dbejim be bingehek jibo demokrasi ve dbejim sekülerizmi لمرو دبی ویاجی بینه برچوان ارینا وکی یکتی اروپایی وک امریکا به حکومت اردوغان به هف ناکن yani لور gerek tengasiye heye لی هیناجی Türkiye vek devlete ki ne hükümet kasamın devlet bu heye vek devlet yani velateke gerek mühime hem jibo yekti Avrupa'yı hem jibo Amerika'yı vek mineket bejim iro ihracat ve ithalata yekti Avrupa'yı yani Türkiye'yi dolayısıyla 5 و 6 و 5 7 هیناجی bir yekti Avrupa'yı Türkiye bir parçayken NATO'ya yani lever yani heger ku tercih ku gelo Kürt yani Türkiye mrobe de ber va devletan yani vek ikti Avrupa'yı vek Amerika diyarek ve bizim tercih grani Türkiye yani memrof vek bizim cemaata Kürt siyasata Kürtçi ve ekibi bine yani jiber ve eki yani statüye heyi statüye 7 sali erilo daxwaza ke guherine heye jukul Iraqi guherinek pekatiye Suriye ina jukul ketiyerek gidemem taybeti hem de Türkiye'yi binirin yani pozisyona Kürt'an binirin Bu dve meseleyi de pozisyona yekti Avrupa'yı, pozisyona Amerika'yı binirin yani peşi az bizim bala xudedin siyaseta Türkiye yani lever graniye Kurdan bixasiyet bizim devlet Türkan nine mixabinde mebrov ve eki kabul bike. Devir de duxazım pirseke bikim doktor. Cuma nuha beramberi Türkiye her îro vezîrên derveyên yekîtiya Avrupa didemekî nêzik de jî bi hatina Biden yan jî didema dawiya Trump de tê çaderê kirin ku beramberî Tirkiye siza û dorpêç bêne pêkanîn. Li gora behweriya te ev sizayê ku li ser Tirkiye bêne sepandin dorpêçeka aborî got li ser Tirkiye bê danîn. Dikare rê ji bo demokrasiyê, rê ji bo nermbûnekê di siyaseta Tirkiyeyê de beramberî pirsên derveyî û navxweyî de jî peyda bike tu çawa de nirxîne? Ya taybeti de mamrov diroka Türkiye binere yani serdama ku reform pekatin grani jde hezaran hatta da 1708 tane. Böyle peyvajo ke usabu ku yekti Avrupa'yı yani endamuna Türkiye jibo yekti Avrupa'yı bu dinamik esası ku siyasata hündirin u derverin a Türkiye'ye diyar dikir. Le pişti de 1708 taybeti. Juha edi yekti Avrupa'yı ne faktörek esası ku siyaseta Türkiye bir taybeti lühündür diyardık yani Türkiye yani yekti Avrupa'ya peyvajo peyda xu endakir. Mıkabında memle pozisyona yekti Avrupa'yı jdinerin hatta iro vek minoz kene vek siyaseta idare kirine binav bike yani lehember Türkiye'yi yani pozisyona kegera xurt negirt yani çi deri vekir perspektife ke zelal da peşiya Türkiye'yi ku ev bibe faktöre ki demokratize buni çici yedbirim deroyin teng de brastici yedbirim sepanin berbiçaf dani peşiya Türkiye'yi grani idare kir yani gerekse dem roz kene nişamı da serveye ki li gorta amin yani iroji damal em pozisyona ikti Avrupa binirin taybeti de nav pozisyona Almanya u devlet yedinle fark ekemezline ya jukul yani aku pozisyona ikti Avrupa'yı digardike Almanya u grani Fransa'ya na mukhabana her duvelat ji ser mesela Türkiye'de lev nakin taybeti iro Almanya inaje hevdu de ku ve tekili bir Paris'e yani li gorta amin evet şeke pır mezun u berbiçaf ve der nekeve divicivine da le juxu evde sale yani yekti Avrupa'yı heza xoya guherine ile Türkiye venda kiriye edine yani İngilizce bejin power yani soft power yani ev heza nem bu siyaseti nudikir derive dikir hevlde da ku bejin reform peş bikeve yani ev hevldan juxu evde sale me venda kiriye edi le Türkiye yekti Avrupa'yı ne dinamike ke usaye hatta graniye ucu bir enstrümanek jibo hükümet Erdoğan'ı can ezbejim bandike tekiliyen nemdike can ezbejim sistike uli can acı heştike iroji biyamın yani iro mesela çevçen roji nefçen haftare bahsa reformandıkin grani sedem krize aboriye yani naltiki krize kapru permezineye krize ka aboriye ve hevdedin imaje kenu ava bakın ku ve krize ve beri ve bin
taybeti eğer ku yekîtiya Avrupa'yı pozisyona kepiçe kıştırın bigre yani diyarek ve tesirek mezun ser aboriya Türkiye bike yani Türkiye'nin piçek hevd der دکتور جماعت دخوازم ویکی بزانم نها ممکنه گلو دولتك دناف خود نه دموکراتیک بی دپیوندین خوی در و دموکراتیک به دناف خود يعني قبقونا ديمقراطيك بك باندورا خد لروشا اولي لروشا ابوري لروشا كونسنسوس اجواكي دكا للدرفه باش بي يعني تشت ممكنه دكتور جمال يا بيعمل شو تجربات تركيا دي مسألة يعني بين ميراخو حتى ده 2011 13 يعني جدا 2002 يعني تركيا دناف خد بو دولتك ريفورميست يعني ريفورمان ده بو بيشخه وأبيك جيل بر سياسة درويجي بكربو يعني لإسرائيل لسوريا لجلك جانب بيجم تركيا بو دولتك بيجم وك سوس باور وك بيجم موديلك لدماكو دناف خد ديمقراطيا خواندا كر تكلي وي درويجي بيجم تكشو يعني دولتك نه ممكن كو دناف خد اوتوريتر به ولو در بيجم چیز بيجم پیشنگی دموکراسی بکه و تکلین باش پی بگیره لی د مسئله یکتی اروپایی دا يعني تركيا نكره به دولت که دموکراتیک و باش لی دبی مرو ویاج بینه بر چاوی خد تکلین نونتوی ده گرک جران مسئله آبوری دینامیک اساسیه کو تکلیه اند بجم آواده که یعنی لگل کو ترکیه ایرو 4-5 سال دموکراسی خوانده کلیه ده تکلیه ویا اروپایی و تکلین آبوری هر بردوامه دبی مرو ویاج بینه بر چاوی خد دکتر جمال چیچک اکادمیسین و پسپورت واری سیاستان نوتویی دجی سپاس کو تو میوانی ما بود گرک سپاس بو میوانداری و ایوار باش